Bi sedan xelkên Minbicê li dijî êrişên dewleta Tirk daketin qadan û bêdengiya li hemberî êrişan şermezar kirin. Meş bi beşdariya rûspiyên Minbicê, partiyên siyasî û saziyên jinan hate lidarxistin. Meşevanan pankartên bi nivîsa Na ji dagirkeriyê re, êrişan rawestînin û Na ji binpêkirinên dewleta Tirk re hildan. Meşevanan êrişên dagirkeriyê şermezar kirin û li hemberî êrişan banga bilindkirina asta tekoşînê kirin. Êrişê me dike ji Şabada heya Dêrikê her roj êriş dike. Fikrî Erdogan be ke Kurda xelas ke. Ya Erdogan ya Hizbil Edale we Tenmiye ya Murtezeqî wî. Kurd ti carî xelas nabin. Yanî a deh şehîd ji me darin jinî me seda tînin. Kurd xelas nabin ne te û ne Osmanlî te berê bê ketin xelas nabin. Darê li sivîla dixînê, darê li medeniyê dixînê. Yanî binê tehtiye me gîre wehnê, darê li ber şixiyata dixînê, li cî mazotê dixînê, darê li firna dixînê. Îro derketine vê meşa hanekê em dengê xwe didin miletê xwe heme bajarê din Kobanê bi Qamişlo bi bajarê Cizîrê bajarê Reqa Tebqa bi em dengê xwe didin wan em bi wan re ne êrîşê dewleta Tirk a hovane ser xeta hidûdî a bajarê Minbicê jî heye fe em vî tiştî şermezar dikin. Û em xwîna va miletê ku tê rijandin jî em em ne'let li wî tînin ew wilo bi mileta dike yanî hicûmî bunya tehtî dike hicûmî muşaata dike.